إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. عبده ورسوله أما وبعد، إن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin rojek dihêt li beyna Eden û San'a, rojek dihêt ku karwan dê çî dê karwanê xwe berd li qet tiştekê natirsêt îlla li gurek li heywanê û xwe. Welakin entum qewmun testa'cilun. Bes engo milletekin zor bi ecele. Du deqa îmam dihêt, du deqa te'xîre dê qîr kete bangê. Entum qewmun testa'cilun. Engo milletekin bes hez ecelê dikin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî. Caiz niye îman lêre nebît kesek hestê bangê bidetin ne li wê mizgewtê ne li çi mizgewtê dî. Hezar tiştê heye. Fe bes mewzûê xutba min ewe nebû. Mewzûê xutba min yek du cara mewzûê bi ser min de hate teyarê da û peyadê. Çûkekî kiçkê hate destê xwe daye ewraqa destê xwe daye kitêbê. Dayika wê gotiye filan danîşe. Guhê xwe nedaye. Filan danîşe. Guhê xwe nedaye. Cara sê gotiye filan birûnê danîşe. Gote bo birûnê. Gote çunkî min gote te birûnê. Min gote te weneke. Ew ye mewzûê xutba me ye ew bû. Zane. Wekî tê mizgewtê. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bêje ege hatê mizgewtê ge kesekî axûte ya kesek axût te gotê weneke te deng jî nekir xutba him bû betal e. Eger te hûr tiştekî kirê mizgewtê tu fikra te lali îmamê me nebû xutba te betal e. Qed lexeyt. Eger kesek axût te holê kirê tu jî xutba te jî betal e qed lexeyt. Bo! Çimkî Xuda pêxemberî ay got wê şolê neke. Çi te wê jinê gote kurê xwe? Çimkî min gote te we neke. Zane? Xudayê Tebareke Teala bêjîtin bêjte şeytanê ma mene'eke ella tescud id emartuk. Allah. Gote şeytanê çi tu men'e kirî? Çi wer te kirê ku tu sucdê bo te bo sucdê nebey bo Ademe we min emrê bi te kir. Çi got gote ena xeyrun min. Xelaqtehu min tin we xelaqtenî min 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 nar. Şeytanê got Xuda te ez ê li agir çêkirî te ez jî bi qurê çêkirî. Tekebur. Bes alo mewzuê me ser tekeburê nîye, ser mezinatiyê nîye. Ew Ramazanê mewzûê me li ser çi Xwedê emir kiriye ku tu dê kirî. Çunkî bo ez a mewzûê bas dikim. Ve ma tedrî nefsun mada teksîbû gaden. Kes nizanîtin sibey dê çi hête serê wî. Ew romiroyê lêre sibey li qebristan. Kê dê bişt? Kê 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 dê belgeyekê dete te tu li qebristan. Xizmekî min li Hêrdinê telefon kir. Gote bêje cemaeta ji jînê sibê bila we xwe bêne. Dida. Digote Subhanallah tu kalkî gastîye dinyayê û ez jî te gastê me beheştê arduha semawatî wel ard ez mînî. Çunkî Xwedayê te werbe te de dibêjî Qû enfusekum we ehlîkum naran weqûduha nnasu wel hicare. Xwe û aîla xwe biparêze li agirekî min germayiya wê li însan hew li berayê çêdike. Hewaza xwe paşê nesiheta aîla xwe. Min gotê bawer ke ez bi xatira hungoyê hatîme welatê. Paş 30 û çend sala nêzîkî 40 sala ez li xerîbiyê min hemû rojê bîra xwe dikir. Li bi xatira hungo ez hatîme welatê. Û min pê pêxweş e ez û hin pêk we destê Muhammed Mustafa awa Kewserê bixwîne. Bes ez neşêm hin tişt bo min bikim eger hin bo xwe nekim. Zane. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjît men gabe thelâthe cum'a kutibe minel munafiqîn. Her kes sê cum'a jiyana xwe da. Guh nedene ew melayê bêjte di fêdê fêlil teke. Fêla şeytanê. Wala sê cum'a li dû yek. Ey mela te ew belgeyê kî werîna? Belgê me ew ê ku se Qur'anê sunnetê ne sê cum'e li jiyana xwe. Te li dest da dê te bin Xuda dê te minafiq nivîsît. Wel munafiqûne fi derkil esfelî minen nar. Û minafiq jî ew in ew ê ku di binê agirê cehennemê de gerimtirîn agirê cehennemê digihîte wan. Sê cum'e li dû yek. Ew tilawat e. Sê cum'e li jiyana te. Dilê xwe me hemiya sê cum'eyê dest dayê min jî. Hin go jî. Bes çi ye? Eger cum'eyekî dî jî min li dest da bê uzra serek şer'î. Dibêjim ya Rebî Xuda cum'e milkê te ye. Ez jî evd û bendê te me ya Rebî Xuda tu min efû bike. Ya Rebî Xuda tu min û ew kesên lêre hemî efû bikey ew ê me cum'e zor li dest da. Zane sê cum'a li dûyek di jiyana xwe ne li dûyek jiyana xwe te dest da. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjît kutibe min xetem Allahu ala qulubihim. Ew ku sê cum'a di jiyana xwe de dest didin Xuda dê xetmekê li dilê wan de nayêne mizgeftê, nayêne cum'a. Ba Xudayê li gundê nade cum'a. Çünkü Xudayê xetmê li dilê wê da. Bêşî dijî neşê. Zane? Bêjî jî neşê bê. Li ber hindê miro ek Xwedayê gote devî cim'ê dest nede. Ez ewro spêdê nûja cim spêdê em çoyne we li mizgewtê mumkîn e 30 pîkep min hejmartin. We to li we hewraze çon wan were cennetun arduha semawati wel ard biheştekî bo wan rawestayî ku paniya wê hindî erd û esman heye. Roja cim'e ye. Ew ê min kira min ragirtin. Min gote ewro çi roj e? Her ne hindeka nezanî nêje roja cim'e jî. Min gote ew roja roja cim'e ye. Dê çi serê çi olay çi tamate dî got. Min got ba Xudayê ba Xudayê. Ew tamate wextê nêja cim'e tu nav dabe ew tamate heram e. Min got ew piçûkê dige te da. Dilê te va piçûka nasotê tu parê wa tamata dê de wa piçûka. Dilê te xwe nasotê tu di rêka tamata dehmekê key dê bibe. Çikî pêş rêj bê me mizgewtekê, bê me wê mizgewtê, kesekî nasyar li Hewlêrê, xizmekî dûr jî ye. Li rêka kesnezanê hati, geza wayê xwe kê xîşka xwe trumbêlê wergeriya bêjî serî êş nebû, rese nêdî. Wahî mirin li guhê te li te nêzîktir e. Re xwe li Xwedayê nêzîk kin, xwe şeytanê dûr nekin. Min gotê tu dê çi? Dê otomata lê kê we. Tu yê bê emriya Xwedayê dayî het tu li mala xwe hatiye derê heta çiye nav temata û heta lê dikê ew jî heta çiye mala xwe. Min gote jina we xîşka min gote jinê tu an xîşkê min ew ê jinge da. Parê otomata li nexwe ha. Dê zererê bîn li siheta an got dê çiye doktor e deh hinde parê dê lê deyî. Ew ê min şem ragir min ragirt ew ê lê şem ragirim Xweda xezebê li me neget ku me nasihet nekir. Gote min tu kê tu bo we dikê? Min gotê ez mirovekim xulamê Xwedê me. Ez daiyeyekî îslamî me. Bangawazxazekî îslamî me. Li welatê xerbê 34,000 kes Xuda rêka me yê kiriye bisilman û ew rojê em hez dikeyn hingik nexwe bisilman in. Taetê Xwedê bikin. Xwedê gote, Xwedê pêxemberayê gote nûêja cim'e wextê wê wezeru bey. Îza nûdîye lis-salati min yewmil cum'e fes'ew îlâ zîkrillahi ve zerul bey'. Eke bang kirin bo niwêja cum'e, wextê niwêjê we zerul bey' çi kirîn û firoştinek, çi mecalisek Xweda dibêjî caiz nîye. Wate heram e. Şiwan dibe heywana heram e. Şîrê wê merê heram e. Pişta xwe binêre berê. Heywan bîne wî mala xwe ragire, bila jinek be rawestî. Çimkî jina xutbe seniye. Însanê nemêr piçûk hêşta balix nebûyê xutbe seniye. Şêti xutbe seniye. Cewekî baran bî, qiyamet bîtin xutbe seniye. Li seferê bê xutbe seniye. Ew ê ku tên çi çine vîşanê bo xweşiyê. Wallahi Xwedê dê xweşiya rastînê roja cim'e çine wê rê. Îhtiramê bo bo roja cim'e ranagire. Berê xwe bide çûkî Xwedayê got devê çiya roja cim'e. Ew ê jinê gote çûkî xwe çûkî min gote te we neke. Xwedayê gote hera nêja cim'e. Xwedayê gote bila jinê me û kiçê me serkot nebin. Xwedayê gote kêt jin biroyê xwe neyne derê çunkî hing mel'ûn in roja qiyametê. Biroyê xwe bîne derê ta bizane di qebrê de dê çi yê te serê te. Emrê wê ciwaniyê nemî ewa ku bê emriya Xwedê tê de tê te kirin. Ku cemaetekî zor lê re dibînim, plastîkekê bi ser difna wan. Wila difna û pîçek xar e, piçek bilind e, piçek newî ye dê rast ketewe. Xwedê tu hoy xelq kiro kurê min. Tu bi xelqê Xwedê razî nî? Ma ew difne naste qebire, ma naste wanik Rebbil Alemîn. Ne'elet li wa dixtora vî te wê emeliyata nekin. Nanê wan heram e. Şiklekê digorin ku Xwedayê ku şiklê tu yê ciwan kirê. Hêca ewane bi hindê razî nabin ha. Eyb nî rojekê diçin êra xwe mezin bikin, diçin êra xwe kiçke kin. Xuda dê ew weswasê ixte dilê wan. Xudayê gote min tisto xelaqê tu we to ciwan. Xudê gote. Xudê gote jin bila serkot nebît. Xudê gote bin hewka jina nabî diyar bît. La teberrecu teberrucul cahiliyetil ula. Ê denga min tê yan ne? Zor caran dê gileyiya ker bêje aşê denga te nayê. Ê temam ew ê digot li min ê bila bê te pêş. Ew kam ke. Berê xwe bidê. Teberruc cahiliye el-ula jinêt me yê Kurda ew ê ku hewkît wan diyar. Ew e teberruc cahiliyet el-ula bêjin. Jinêt xwe nesihet ken bila êrêt wan hewka wan diyar nebîtin. Xuda li Qur'anê dibêjîtin cît Xuda boşin wekû teberruc cahiliyet el-ula biçûkê kurê Adem welê kirinê. Ewan ew modele hîna derê ew ê ku eşqiya bû li bavê xwe ço cemaetekî kifirê dirust kir. Ew ê ku birayê xwe kuşti. Zanin? Jinêt me! Ez zanim zor jin li gundê elhemdulillah wê xwe dine. Bira te destmalê dana serê xwe. Cilkêt kurdî muhteşemtirîn cilk in li dinyayê. Ez hemû dinya gerim. Ez li dawayê rojekê li Parîsê bûm spêdê, hêwarê ez li London bûm, rojekê ez li New Yorkê bûm, rojekê Sydney Australya bûm bo xatira dawa îslamî, bo xatira min û bo xelkê baxwe. Min nedît li cilkê kurdî muhteşemtir. Bes ey kiça kurd, ey jina kurd, destmalê serê te milê te rû te ne tayêr e. Axir ew dê sto bît. Ewa ku dê bît. Ya dê hêya Instagramê ya Facebookê dê resmêt xwe belav kêyewe. Walla jin bes jin dê bînin. Walla lazim nîye tu ewra xwe nîşanî jina jî bidey. Jin neşê temaşayê ji ewra jina bike. Çunkî Xwedayê gote. Çunkî pêxemberiyê gote. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mêr neşê temaşayê ewra mêri bike. Çunkî Xwedayê gote. Zane? Tu neşê temaşayê şeref û namusayê kî bike ya kiçayê kî bike. Çunkî Xwedayê gote. Tu neşê telefonê ke kiçayê kî ba xwe çunkî Xwedayê gote. Li me were ew tiştê em ser Facebook û nizam tik tik rûniştê kes nanivîsî. Wellahî Xwedê dibînî ew di melaketê se milê me jî qal û qîlê hemî dinivîsî. Wellahî ebeden ebeden. Heskê li Xwedê bihelê. Heskê li Xwedê bihelê kî o çin herin. Kitabun la yugadir. Kitabun la yugadir sagira ve la kebira. Şeva ewe li qebrê zor nexweş e cemaet. Kitabun la yugadir sagira ve la kebira. Kitabeke roja qiyametê tête destê te çendî misqala zerrekî başî û xirabî tê de hatiye nivîsîn cemaet. Yek saniyê gelo fikrê we tu yê li qebrê rûniştî bikî. Çok ne mal, ne ne biçûk, ne jin, ne kur, ne mêr çi tewara me. Jin neşêt bê emriya mêrê bike çunkî Xwedayê gote. Jina mêrê wê lê razî bît. Xweda dibêjte li her heşt derkêt bi heştê here jorê. Ez dibêya jina bisilman bît. Mêr hurmeta jina xwe bigirît. Dilê wê neşkînît bo xwe tira pa dînarekî ku sibê dê bi cihê dît bo wê jinê eger pêş wê bimrît. Çunkî Xwedayê gote Er-ricalu qewwamûne alen-nisa Xwedayê gote mêr xizmetkarê jinan e. Ma kî tu çoy te şewr û şor kir, tu çoya wacibê, çoya şerê DAIŞ û MAIŞ û ewla ewla û tu hatiye we, te miaş wergirt. Tu xizmetkarê wê jinê nî? Xwe tu bo min nayênî bira, tu xizmetkarê min î, ne xizmetkarê mala seytayê. Tu xizmetkarê jina xwe yî, ewa ayeta Qur'anê ye. Debî mêr jinê bi Xudan ke. Er-ricalu qewwamûne alen-nisa. Xwedayê gote tu nabî li jina xwe te lê da bes nabî bêşînî. Tenbîhê heye. Idrib yanî bes ha gavû. Xuda dibêjî li Qur'anê tu neşê li jina xwe bideyî. Tu neşê li kisa xwe bideyî. Tu neşê li kurê xwe bideyî. Xwedayê gote. Çimkî ewê jinê got ez ê dibêjime te we nekim. Kê dibêjte min bo çi we nekim dadê got kurê ez ê dibêjime te we nekim. Because I say it so. Bi îngilîzî. Zan I say it so. Min gote te debî tu we nekî. Xwedayê gotiye te tu îhtirama dayik û bavê xwe bigire bê hudûd. Li xeberê wan neçiye derê. Şevekî bê qisa bavê xwe neçiye derê. Ve qada rabbuke en la ta'budu illa ve bil walideyni ihsana. Xwedayê gote ez emrim hûn gotiya min. Ku îhtirama dayik û bavê xwe bê hudûd bigire. Xwedayê gotiye Eger te ew kir, eger te ew bêemriyê di Xwedê kirin, çi jin çi mirov, ferqa te û şeytanê nîye. Çimkî Xweda dibêjî, bêjî îd emartuk. Ya şeytan. Çi tu men'e kirî tu sicdê bo Ademê bibeyî? Çi li wer te kirê? Îd emartuk. Çimkî min emrê bi te kirê. Şeytanê got, Çimkî ez bi çêtir im. Zana mesela çêtirbûnê rojekî dê behs. Mesela emrê Xwedê ye. Şeytan jî Xwedê dinasî. Şeytan bêjît înnî exafu rabbil alemîn. Li Qur'anê heye, here bixîne wa. Bêjît ez li Xwedê tirsîm. Şeytan jî îmanê bi Xwedê hey, şeytan jî îmanê bi Qur'anê hey, şeytan jî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasî û hemû pêxemberan jî. Îtiraza û sehendê niye. Bes emrê Xwedê şikand. Xwedayê gotê te îhtirama dayik û bavê xwe bigire. Xwedayê gotê îhtirama cîranê xwe bigire. Xwedayê gotê te berê xwe nede şeref û namusa alemê. Xwedayê gotê te îhtirama dayik û bavê xwe, îhtirama mêrê xwe bigire. Xwedayê gotê te îhtirama xers û xezûrê xwe bigire. Xweda min da zî zehmet e. Min hende xezûr û xezûr ba Quran zor zehmet e. Bes mirov dibê îhtiram wan nebigire. Mexsûs xesû. Çi zarar rexê te nabe. Bes dibê îhtiramê helê bigire. Debî bê rêzê pê neke. Ew ê jin hînan ew zan nasin. Ew jin jî nênana xwe amade dikin bo xesû. Baş e. Hê te serên goşt. Fe li ber hindê ew ayete li Suret Luqman ve ma tedrî nefsun mada teksîbu gadan. Tu emriya Xwedê bike ka bizane sibê dê çi bê. Çimkî çi nefsek nizanît Xuda dibêjî tê kêrê min ît. İsmailê birayê min zar rehmet û gora û gorê min dîtin bo ber. Yekê taze telefona min kir got te xewnek min te û birayê te ez te rastê bo min ka te çan. Însanekî sadiq bû, sûn jî xwar. Smaîlê birayê min li nav mîrê xwe bû. Hemû zanin Smaîl Geylanî. Zor li min nas. Îna nûyîna hate derê, hesta ço derkiyê ku biste derê bi wê re sekte qelbî kir ço ba rehmeta xwe. Çunkî Xuda dibêjî ke tu nizanî li çi erdekî dê mirî. Îca xoş e mirov rêka mizgewtê bigirî yan mizgewtê nivêjê bike bimrî ya Quranê bixînî ya xêrekî bo kesekî bibe bimre ya be nivêjê da bimre zane ew çi ni'metek e ya rêka hecê bimre ya li hecê bimre her kes li cihê xwe digirî ez bêjim ya Rabbi Xuda qismetê min jî bike. Ma tedrî nefsun bi ey ardin temut. Insan dê çi nuqteyekî erdê dê mirin, ma tedrî nefsun mada teksîb. Tu nizanî sibê çi dest dike. Bo xatira du birkê tematê xwe xwe Bo xatira pîçeka xewê Sibê dawere mizgewtê çikî Xuda tebareke teala dibêjî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî Xuda xoştirîn Xoşewîsttirîn û şirîntirîn niwêj li nik Xwedayî du rik'etê di niwêja cum'e ya spêdê li mizgeftê. Heyf bo hûn bo hûn bo ew zora destê xwe. Xew şirîntir e bi xoşewîstiya Xwedê. Xew hingo nabe te biheştê. Xwedê xew piçûkê te li xewê ranaket. Were mizgewtê çimkî Xwedê gote. Ji nanê heram neko nexo çunkî Xwedê gote. Tiştê heram desteket li rêkê fire de nebe mala xwe çunkî Xwedayê gote. Îhtirama cîranê xwe bigire Xwedayê gote. Kanê ciqsî kêlê. Ez îhtirama te digirim ez bêjim. Û zor jî. Wacib e ser min, cîranê min e. Zanê Xwedayê gote. Her carî ke ez îhtirama û zelamê digirim, Xwedê ez zanim hinde dereca min li Xwedê mezin dike. Xwedayê ku Li emrê Xwedê nesne derê wekî şeytan e. Emartuk bêjî eger min emir bi te kir ya şeytan te bo sicde nekir. Xwedayê emrê ku bo kir. Fittifaq neke yek. Dane rojekî li sehendê ya xwîn Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî La tedxulûne cenne heta tu'minû ve la tu'minû heta tetehâbbû. Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî naçiye biheştê heta nebe sahib îman û heta û nabiye sahib îman jî heta heta ku hink hejê ku din neke. Xudayê got hink dijminatiya ku din neke. Xudayê got divê hink hejê ku din ke. Nesîheta mal û piskê xwe bike. Zîrek ew e ew ê ku pêk ve bisine biheştê. Yek nesîhet min li piçikê xwe kir. Du nesîhet. Yek min ê gotiye ez rojê pilaykî wan şor dikem bo min got bes ez yek tişt min dixwazim. Rica min ew e pêk ve îbadetê Xwedê bikin da pêk ve jî biçine biheştê. Qîmeta wê çi ye? Ez li cehennemê bim ya hingî biheştê ya ez biheştê bim hingî cehennemê. Gotê ege ez li cehennemê bim Xuda neke dê zor dilê min xwe sor. Dê bîran gokem. Û ege hing bisne cehennemê jî eger li biheştê giryan hebî heta Xuda hing gotî te biheştê ez dê giriyem bo hing. Îca ma bo yê ku dibêxîne wê zererê? Werin piçûkên me da pêk we taata Xwedê bikê. Em pêk weyne lêre da pêk we jî bîn diwêrê. Ewe ye min li piçûkên xwe xoş diwê. Kurê xwe kiça xwe tu ranakê ya bo nûja sibêdê tu diroyê dikeyî. Tu ne dayikekî rastî ne babekî rastî. Xêzana xwe ranekê ya bo nûja sibêdê te pê xweşe bi heşteke te danebî. Mêrê xwe ranekenewa jin diyara xaîn in ge mêrê xwe. Naxwaze mêrê wan biste biheştê. Aîle ew e ew ê ku dike yê ku du hej yê ku du dikin. Yê ku du pêk we bene biheştê. Ya duwê jî min ê gotiye wan. Eger rojekê hin gund wê ji hêla dê çi Avustralya 15 dolar dê dey dê navê min li ser xwe rakey. Şohreta Nehriyê li ser xwe rakey. Şohreta Şêx Ebdulqadirê Geylanî li ser xwe rakey. Şohreta Elo Celoy bi xwe danê. Ew adey dê deyene min dê dene min piçûkê. Ez hindê dibêjim. Jiyan dibî berdewam bît. Bes çi cara jiyana xwe bi dînê xwe muhimtir nekin. Yerhamkumullah. Jiyana xwe qiyameta xwe nedorîn bo xatira dinya xwe. Rojekê dihêlin. Jinê jin bila xwe daxweşî. İhtirama, ihtirama, izzet. Çünkî du tiştê hene.